Navê Xwedê mezin û dilovan, qutabiyêt xoştevî, mamostayêt rêzdar û qedirgiran, destpêka sala nû ya xwendina 2025 2026 ê li we hemiya pîroz bît û li heme xelkê Kurdistanê pîroz bît û hîvîdar im saleka pir destkeft û xweşiyê bîtin bo hemû qutabiya û bo mamosta û dayik û babêt xoştevîş. Destxweşiyeka zor li dayik û baba dikem bo piştîvaniya wan li hinarina zarokê xwe bo qutabxanê û bo hindê ku ayinde û paşeroja gelê me ya geş bîtin û baweriyeka muhkem me hey ku ev zaroke dê bine serkirde û dê welatê me berev qonaxê baştir ben înşallah. Spasiyeka zor ya mamostayê qedirgiran dikem ku sererayî heme asteng û nexweşî û bêmûçeyiya berdewam bîne li xwîndinê û ew mamostayê kurdperwer û nîştîmanperwer û dilsoz qet rê nedaye ku xwîndin berdewam nebît yanî ji qutabî mehrûm bibin li xwîndinê. Destxweşiyeka zor li we mamosta dikem. Rastî nimûna Xelkê dilsoz û nîştîmanperwer ev mamostayan e yê ku sererayî va heme nexweşiya dîsan berdewam bîne. Hêviya me ew e di wextekê nêzîk de înşallah ev qeyrane dê berev kotayê çin û înşallah ev mişkîle çêdî namînin û dê heme kes, heme fermanber di Herêma Kurdistanê de bi taybet mamosta dê berdewam bin li wergirtina heme mafê xwe û wekî hikûmeta herêmê jî em dê piştîvan bîn bo hindê her tiştekî me pê çê bît qerebûya wê zehmeta wan ê ji bo bikeyne ve înşallah. Evro salroja damezrandina îdara serbixwe ya Zaxoş e. Ez pîrozbayê li hingo hemiya dikem û li hemû xelkê Zaxo dikem. Hêvîdar im berdewam Zaxo di pêşkeftinê de bît, va çend salê rabirî de xemxorî û zehmet û mandîbûna xelkê Zaxo û berpirsê tîdariyê di Zaxo, em dibînîn ku pêşkeftineka geleka baş ya têde hebî. Zaxo herdem pêşeng bûye li nîştîmanperweriyê û li bergiriyê û xweragiriyê û qehremanê di gelekê mezin li bajêrê Zaxoyê di rabûyî we bergiriya li welatê me kirî. Evro destê avedaniyê ji Zaxo zorê diyar e û hemû Kurdistanê û li Iraqê û navçeyê berê xwe didene Zaxo wekî bajêrekê pêşkeftî. Me çend proje evro şêt hey bo hindê em dîsa xizmeteka zêdetir pêşkeşî xelkê xoşteviyê Zaxo bikeyn. Dê nexweşxana zaroka vekeyn we pêşangeheka nêvdewletîş Lêre ya hey dê wêj vekeyn û paşî beşê duyê Kornîşê Zaxoş ku yekî yê bûye êkil ciwantirîn cihêt Herêma Kurdistanê dê wêj ev rû vekeyn înşallah ge Xwedê fersetê bidet. Xwîndin welatê me de gelek ya fer û pêtiviye ger hindê perwerdekirina qutabiya hêşta fertir e. Ez destxweşiyê li cenabê wezîr û stafê wezaretê û mamostayê birêz dikem bo hindê ku di vi middetê çûyî de di maweyê rabirî de gelekî xwe zehmet day bo hindê astê xwendinê di welatê me de berevpêş biben û bi rastî ji gelekiya berevpêş çûyî û gorankariyê di mezinê hatiye kirin. Sistimê e-perwerde ku dest pê kirî Rastî destkeftekê mêjûyî ye ku gelek data yê xwîndinê li ser astê Herêmê Kurdistanê vê gavê bi şêweyekê elektronî bo mamostaya bo karbedesta li berdest in û zor bi sanayî dê pê çêbin biryarê li se binemayekê zanistî biden bo her tiştekê pêdivî bîtin layê xwîndinê de bo qutabxanê dixwe. Herwetiv bernameyekê diyê hey bo Baştirkirina têkhelbûna qutabiya rêka elektronî dige sistemê xwendinê, hêvîdar im ew îş di midetekê zû heme bername bikevine kar ku ev dê gelek karîgeriyeka mezin li ser astê xwendinê û têgihiştinê ya qutabiya ket û ev e pêşkeftineka geleka mezin e ku li ser astê navça Rojhelata Naverast heqîqet nimûneyî ye. Careka dî ez destxweşiyê li hin got dikim bo van destkeftêt ku Hingo hebî. Van salê çûyî de hewleka zora hatiye dan ku qutabî qutabxane zêdetir bêne duristkirin. Zêdetir li 200 qutabxana yê hatiye duristkirin û. Nêzîkî 2000 qutabxane jê hatiye nûjenkirin ser astê Herêma Kurdistanê ku hêjtaş pêtiviye zêdetir bêne dabînkirin belam li ber hindê ku îmkaniyatê berdest heve bîne heref hinde hatiye encamdan bes dê hewlêt me berdewam bin bo çêkirina qutabiyê qutabxanê zêdetir navendê zanistiyê zêdetir û harûkariya zêdetirê ji bo qutabî û mamosta dihête kirin. Careka dî hîvîdaram serkeftî bin we saleka xweş hingo hebît. İnşallah dê Kurdistana me heya vedan bît, dê xwîndina me berev pêştir çît. Li rûyê perwerdeyî ji ve ez daxwazekê li mamosta û qutabî û dayik û bavê xweştivî dikim ku babetê nîştîmanperweriyê û jîngeparêzî bibîte beşekê zorê giring li sistemê perwerdeyê her qutabxanekê de û li her malekê. Welatê me welatekê şirîn e, welatekê pîroz e. Cihê xebatkerê me ye, cihê wan şehîdayê ku xwîna xwe li ser rê tê hîvîdar in vi welatê pakijî parêzin mamosta lazim e qutabiya têbigehînin ka çend giring e babetê jîngeparêziyê her wetof babetê nîştîmanperweriyê ku em û ev xake lek nahîne cudakirin we me xewnê gelekê mezinê hey umêdê gelekê mezin me yê tey bû hindê welatê me berev qonaxê pêşkeftîtir biçin. Li dîmahiyê ez daxwazê dikim û hîviya min ew e peywendiyeka tendurist û baş li beyna qutabiya û mamostaya hebî li ser ast li ser esas û binemayê viyanê û rêzgirtinê nek tirsê û neçarbînê. Lazim e hemû qutabî rêzê li mamostayê xwe bigirin, dayik û bavê xwe bigirin û mamosta û dayik û bavê ji piştîvan bin bo hindê qutabiyê me hemû şiyanê xwe bêxneger û berev qonaxeka geştir û Kurdistaneka avedantir pêngava pavêjin. Pîroz e careka dî û dest xweşiya li hingû em ya dikim.